Rola dengderên Kurd di hemû hilbijartinên li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê de girîng tê nirxandin. Her carê ku hilbijartin bên rojevê, siyasetmedarên li Tirkiyeyê jî bi zav û gotarên xwe li gor ku dilê Kurdan jî xweş bikin yan jî dilê wan nehêlin dibijêrin. Divan rojên ku behsa qeyrana aborî, hukûqî û nemayîna demokrasiyê têkirin da jî hilbijartin di rojevê de ne. Bibîne ku ev ser bikeve yek rojî derbas nake wê hilbijartinê pêk çare. Parlamenterê Partiya Demokratîk a Gelan HDP Tayyip Temel balê kişand ku li Tirkiyeyê mafê demokratîk, mafû azadiyan ji bo Kurdan tên rakirin û bi danîna qayîman bi betalkirina parlamenteriya parlamenteran û bigirtina partiyên siyasî yên Kurd jî ew polîtîka tên dîtin. Temel diyar kir ku heger hikûmet ji bo dengê xwe zêde bike rêyekî bibîne dê hilbijartinên pêşwex jî bêkirin. Hemû hewldanên wan vala ne. Çi dibe bila be HDP wê xurttir, mezintir û berfirehtir xebatê xwe bimeşîne û bi dengdana nû jî wê dengeyên siyaseta Tirkiye biberî. Li gel ku girtina HDP di rojevê de dozên girtinê ji ber ku rêziknameya xwe da daxwaza statiyê ji bo gelê Kurdan dikin û navê Kurdistanê li 4 partiyên Kurdan, Partiya Azadiya Kurdistan PAK, Partiya Sosyalîst a Kurdistan PSK, Partiya Komünîst a Kurdistan KKP û Partiya Demokrat a Kurdistan Tirkiyeyê PDK jî dozên girtinê hatine vekirin. Dê nikaribin van daxwazên Kurda Serokê Pakê Mustafa Özçelik jî dazanî ku Tirkiye bi polîtîkayên li dijî Kurdan nikare bi ser bikeve û her desthilatdariya ku di van polîtîkayan da rik bike jî dê zêde nemîne. Özçelik anî ziman ku divê Kurd jî li ser nirxên hevbeş rêbazên nû peyda bikin. fêndê ew sonda li parlamenteriyê Kurd için xwe û hebûna xwe milletê xwe înkar dikin, mecbûr dibin înkar dikin êgî biçin parlamenteriyê. Ev zulmeke. Xeynî wê di vê dema dawiyê de dewleta Tirkiye bi sîstema serokatiyê û bi helwestên desthilatdariyê nîşan da ku êdî û bibin parlamenter jî û belediya jî bi dest bixin ji ber nemîne. Em kînga bixwazin em ê hilbijartin li tune behs bînin, em ê belediyê we jî destê we bistînin û em ê parlamenteriya we jî tune behs bînin. Ji ber wê aliyê Kurda divê hişmendiyeka nû li mesela binêrin. Li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê hilbijartin di rojevê dabin û şirîkên desthilatdariyê de anketê tên kirin de piştgiriyê xwe kêm kiribin jî pirsa girîng ew e ku dê desthilatdariya nû çawa nêzîkî pirsgirêkan bibe û di meseleya Kurdan da çawa gavan bavêje. Sıddık Eren, Kurdistan 24, Diyarbakır.